Tecrîdekî giran 26 sal derbas dike, derbasî 27 salan dibe. Ku hîna Rêberê me, Rêber Abdullah Ocalan nediyayî mafê xwe. Mafê hêviyê, mafê hêviyê ji bo mirovekî. Banga Rêber Apo ji bo azadiyê, ji bo aşîtiyê di 27 Şibata 2025 de banga ji bo aşîtiyê û civaka demokrat hîna dewletên navnetewî, dewleta Tirkî ti gavên ku îcabî neavêtiye. Ruxmî ku di nava vê bangê de gavên herî dîrokî me avêtiye. Fesixkirina pkk di nava merasîmekî mezin de ku me çek şewitandin, ew şewitandina çeka nîşana serkeftinê bû ji me re. Ji bo rojekî nû, dîrokekî nû ku em karibin bi aşîtiyê, bi demokrasiyê em jiyan bikin. مؤامرة دولية استهدفت شعوب المنطقة عامة والشعب الكردي بشكل خاص من خلال شخص القائد أوجلان، حيث تواصل الدولة التركية التهرب من مسؤولياتها القانونية.